Zor spas te re te ket vê de Mesîh pir ji te hez dike wî heqê cirmê gunehê te dan. Wer îmanê xwe bi Mesîh bike manê te cîhana herheyî bibe, te heyetil ebediyê bibe. Ez kê roj te re hewl dim dê û birayên Mesîh kî ne û peyvê Mesîh li ser wan çi ne û dê û birayên me kî ne. Dixwazim bi te re Încîlê Meta bixwînim, mizgîniya Meta ji beşa donzdemîn em giştina hertax dawiyê. Hejmar 46 heya 50 ez ke bixwînim. Ez ê du cara bixwînim, carê dî ez ê şîrove bikim, yanî tewdîh bikim ji te re, zelal bikim û em sekin. Ê em ke çi fêdê bibînin ji peyvê Mesîh îro. Dibe dê û birayên Îsa. Hîko Îsa ji elaletê re dipeyivî, dê û birayên wî li derve rawestin. Xwestin ku bi wî re bipeyivin. Yekî jê re got, Vaya diya te û birayên te li derve ne û dixwazin ku bi te re bipeyivin. Îsa li wan vegerand û got, Diya min kî ye û birayên min kî ne? Bi destê xwe şagirtên xwe nîşan da û got, Vana diya min û birayên min. Çimkî kî ku daxwaza bavê min ê li ezmanan bike, birayê min, xwişka min û diya min ew e. Pirr ji wan ku tê bi fehm kir mesele di cak de bixwînim û manê em hîn fehm bikin wan û kî. Destpêkê hêjmar 46 dibe çi? Dibe hî ku Îsa ji elaletê re dipeyivî, Dê û birayên wî li derve rawestin. Destpêkê Mesîh bi elaletê re dipeyivî. Elalet yanî cimaeteke den dikin wanokî û Mesîh jî bi wan re dipeyivî yanî çû bi wan re den kir der wanokî. Dê û birayên wî li derve rawestin yanî dêko Mesîh û birakê di Mesîh ve li derve sikinî bîn li ber qêpe. Çimkî Mesîh di malekê de bî û di wê malê de jî daxa derbasê bî milet pir li wir kom bî. Manê Mesîh mucîza bi wan re çêkê derwenokî. Xwestin ku bi wî re bipeyivin. Dê ku dê ku Mesîh û birakê digên dive xwestin bi Mesîh re bipeyivin. Çimkî mesela ne bes in û hatine vê re bipeyivin lê Yahûdî pir ken yanî wane di mezin di nav Yahûdiya de Wek Filisîno ew jî partiyeke siyasî û peyva Xudan jî bi kêfa xwe şirove dike ji milet re û şerîetzanan jî yanî wanê şerîa xwendine yê Mûsa doyî Yahûdiya cuha wan jî pir pîs ser Mesîh dan dikir digot şeytan di Mesîh de û Mesîh vê şeytana ji mirova tînê der û der wanokî û Mesîh jî digot yanî ki şeytan di min de ye. Ev şeytên şeytên tînim der fewanokî înqîsam dubendî di ewê de çêdibe di memleketê şeytên de fewana xwe re dibe nameşê. Şaş bî wana fekiş were ji Mirqos bixwînim mizgîniya Mirqos ji hêj ake beşa sisê û hêjmar 21 de bixwînim. Dibe dema mirovên wî ev yek bîstin yani malbata Mesîh, aile Mesîh vê tiştna bîstin li ser Mesîh. Derketin ku wî bigerin, çimkî wan digot. Wî hişê xwe winda kiriye. Yanî li gorî dengkirinê wan ê di cûh wan li dijî Mesîh rabûbûn. Li gorî dengkirinê wan malbata Mesîh gotibî aqil serî Mesîhê î çi ye. Wê lûmê hev cimaetno der hev mileto giştek di wê malê de kom bûye. Yanî Mesîh ket malê û di wir de jî wekî civînê çêbû. Yanî gelek kes hatin û derê ji bo ji Mesîh mucîza kerameta bibînin yanê dibe wî hişê xwe winda kiriye yanê aqil serî Mesîh çi yanê û wana diya Mesîh pê difikirî û birayên wî wêl û me hatin ba wê malê got em dixwazin Mesîh re baxifin em dixwazin bibînin yanê sekine la çi biyê pê wana kî Erê dî re hêjmar 47 dibe yekî jê re got vaya diya te û birayên te li derva Ne û dixwazin ku bi te re bipeyivin. Xeber dan Mesîh ku dêko te û birakê te ve ya vil derva ne dixwazin te re deng kin. 48 dibe çi? Îsa li wan vegerand û got, cewab da wan, bersiv li wan vegerand, Diya min kî ye? Dêko min kî ye? Û birayên min kî ne? Û ku birakê min kî ne? Pirs kir. Û çê û hêjmar şêl nehe dibe bi destê xwe Şagirtên xwe nîşan da, destê xwe nîşanî ser şagirtê xwe kir. Yanê destê xwe em bên te ol hevna şagirtê di Mesîh ne, destê xwe wana dîna ser gêndiya wana îşaret ser wan kir. Û got, Vane diya min û birayên min. Got hevna got heva dêka min e û hevna jî birakê di min in e. Wanokî. Çimkî xêrê nê Mesîh wanokî kir. Xêrê li dijî molbetê xwe rabî. Xêrê dêka xwe yanî Meryem el Ezra û birakê di Mesîh yanî hevna hatine cem Mesîh û dixwazin vê re dengin çima Mesîh Li dijî van rabî yanî got ev no kî ne qa nas nakim yanî wa got yanî çimkê ev hêjmar pênc dibe çimkê kî ku daxwaza bavê min ê li ezmanan bike birayê min xwişka min û diya min ew e çimkê yanî li enû kî ku daxwaza bavê min yanî xwestekê bovkî min ê li ezmanan bike yanî çêr Xwedê dike dibe kî xwestekê Xwedayî min bimeşîne hew kî ye birayê min xwişka min û diya min ew e hew in e yanî wanokî bî wê daxna jî hîna Meryem el Ezra û yanî molbetê Mesîh hîn baweriya xwe bi Mesîh nekiribîn yanî piştî Mesîh hate xweşkirin û rabû çû ezmana wê demê Malbata Mesîh baweriya xwe bi Mesîh wîna wê demê. Lê niha li vir hîn pê baweriya xwe nînan û Mesîh jî dibe dê û birayê min ê bi min bawer kirine. Hev e. Fehro ez jî wano kî. Yanî ê hîna di malê min de, di malê te de baweriya xwe bi Mesîh nînaye, vana tu nikane ji rojê înan kê, tu nikane wekî berê bi gendiya re bihîş ciyan kê. Çimkê wana ew xwedayî te naxwazin. Ewna dibên ê me felsefa keyan li dû li dû derin ya dînî me nizam çi ye û tiştek jî ji wê dînî fehm nekirine û hîn ser adet û teqalîdê ê miletnê din in û ne tişt û ne ê me kurmancayê jî yanî ez naxwazim pir bi ê çi de herim. Ez nawetim bi vir ji we re tiştekî mezin vekim lê ez dixwazim bes wana ser re ji we re hewl dim. Çimkî hirû ev bibêm bofkê fulanî 20 lê wî bi Mesîh îman kir çi dike? Êkê pê bigire û çekê. Hewa jî êkê ji bo bofkî xwe çi bike eno na ekê Mesîh bêlim. Tawanokî kir Mesîh dibe çi? Dibe î min înkar bike pîşê dêk bofkê xwe û li derva. Ez jê wî înkar bikim li pişê bofkî xwe li ezmana çimkî Mesîh kurê Xwedê ye. Mesîh layê Xwedê ye. Wanokî ye. Fe dibe ez jê wana bikim. Fe her û tekê îtîmadê xwe çekê ser Mesîh û wanê baweriyê xwe bi Mesîh hîna ne. Ne dê ku bofkê te ê nikol ser erdê û birokê te ê ser erdê. Wana tekê rêzê wan bigire, te îhtîram dike, okey. Bes îtîmadê te li ser Mesîh e û ê baweriyê xwe bi Mesîh kirine, hewna Xwedê çavê wan vekirine. Ê din hîna tike ji wan re dua bike ku Xwedê çavê wan vebike. Wano kî ye? Hewna hîn tiştî nizan, hewna hîn ser tiştê kevin in. Berê çûbî û dînî me nizam çûbîye û em bi zûre şûr kirin nizam çi û wano fe îro Mesîh ji te hez dike. Ew bofkê te ya ezman e. Ji bo Mesîh hêkê te ji mal çekin, mila te çekin. Mesîh li dernê de got ji bo navî min ê we ji mal jî çekin û ê pir tiştî pîs bi we bikin. Fe mila te ne ew be yanî ne eno tiştekî nû be ji te re yanî tu bibe ava binirele çi dikin bi min ava binirele ji em di mal de çûne ele bi gendiya re helokim û nizam çi. Xelas te here dêrê, te here kenîsê. Ê di war de baweriyê xwe bi Mesîh hîna ne hew dê û birayê te ne. Û bavê te yê li ezmana jî Mesîh e û bes. Hew e. Pir kesan dibe gule ele Mesîh dibe daxwaza bavê min î li ezmana. Yanî Mesîh pêxember e, Mesîh ne Xwedê ye, Mesîh ne kurê Xwedê ye. Xwedê bi xwe ji ezmên de bang kir û got heva kurê min î ê delal e. Fe Mesîh kurê Xwedê ye. Wek çawa em bibên tu û kurê te vo. Kurê te ê te ye. û ji xwînê te ye. Temam? Û bi peyvê te dimeşê. Te dibê eva şaş e, eva rast e. Wisa ciyan dike kurê te. Û ê Xwedê jî Mesîh kurê wî ye. Ji wî ye, ji rihê wî ye û peyva wî ye. Ne bi peyva wî ye, peyva wî ye, şûrê wî ye. Tamam? Çimkî kurê te, loyî te bi tenê ye. Bes ê Mesîh Xwedê rih e. Me got jinê wî tune, ay wî tune, molbet tune, ew bi tenê ye. Fe peyva wî ye. Wisa ye. Yanî Mesîh ji Xwedê ye û ê Xwedê ye û peyva Xwedê ye. Wanokî ye. Wê li me vera dibên loyê Xwedê ye. Fe loyê Xwedê honokî li cem Xwedê. Ji Xwedê ye û ji rihî wî hat ser erdê û peyva wî ye. Wanokî û Xwedê û peyvê xwe yakin ji hev naqetin. Xwedê û rihî xwe ve jî ji hev naqetin hersêk yakin. Xwedê û peyvê xwe Mesîh û rihî Xwedê ve hersêk yakin ji hev naqetin. Wanokî hev min dixwest evê jî şirove bikim lano pir kesane û ve şerî Mesîh dikin. Gule ala li yolîkî ji dêk bofkê xwe xêlê ye, ji yolîkî bovê wî li ezmana heye, feavo çûbî honokî wîn dibin Xwedê û Xwedê li cokê li jûr e û Xwedê li ku der e, Xwedê li wir e, li wir e, li her derê. Yanî Mesîh Xwedê konê li erdê jî be û konê bi nefs waqt yanî di wê demê de jî li ezmên jî be. Ew konê gî bike, ew ser aqilê min û te re ye. Wanokî fe rêzê mal jî bikir, ji wan re baş be, îşeqek be li ser wana û Mesîhê di demê yanî rast de Mesîh dizane kijan demê de yekê çavê wan ve bike ji bo ew jî Xwedê nas kin. Xwedê nas nekin ew hewl li zirarê ne, ne em. Ê me me ciyana her heyî bir, her tax em dengî Xwedê dibîsin, em kerameta ji Mesîh dibînin, ciyanê me ji ber xweştir dibe û em jî vê yekê ji her mirovekî re dixwazin. Lê ser hişkbûn heye, nefs biçûkbûn tune ye, hişkbûn heye û nefs mezinbûn heye. Mesîh jî got, dike nerm be û nefsê te jî yeke biçûk be. Ya ne şûnê te dibe eke her makînak ya trembêlek dew 5000 û 20000 ez kê bikirim her yek bi 5000 bikir her yek bi 8 hefta bikir bes çimkî armanca trembêlê nû te ji vir bibe bi vir gînê ne tiştekî ji wê parter yanî yani hat vê makîne çû wir hat vê makîne wetî fel nefsê te dinirê nefsê te çiqas biçûk e nefsê te çiqas bilind mezin e fe li te dinirê erê zor spas te re Mesîh pir ji te hez dike Ger tu dixwaze Încîle bixwîne, Încîlê hava ye. Ez kanim te gînim pirtûkê, ji xwe re tê bixwîne. Bi Kurdî heye, Erebî, Farisî, Tirkî tu çi dixwaze heye û Almanî jî heye. Erê bixwîne û dua bike, bangî Xwedê bike, bêriyê rast pîşê min bike û Xwedê jî li te mînê. Erê zor spas ji te re. Beşa donzdemîn jî xilas bû û vîdeoyê tê jî bi ku beşa donzdemîn tevahî ez ke bixwînim ji destpêkê heya dawiyê di vîdeoyekî tenê de yanî 50 ayetî em ke bixwînin. Em sekineke çû bibe herê zor spas.